Hîn jî abidê çavên te me. Çîrok, Qahir Bateyî. Xwendin, Emîn Aksu. Dema ku dilê min bûbû kalanê awirên te, ez jî bûbûm abidê çavên te. Her cara ku awirên te yên mîna awirên şêran tûj û bi heybet, mîna lehiyekê bi ser min de dihatin, ez dibûm pûtperestekî belengaz û li ber lehiya çavên te kunde dibûm. Wê demê min navbera her du birûyên te dikirin mîhraba duayên xwe. Her cara ku çavên min bi çavên te biketana, ji kundebûnê bêtir tiştek ji min nedihat. Zimanê min lal dibû, sêhra awirên te yên îlahî xwe berdida nava min û ji kundebûnê bêtir rê li ber min nedihişt. Nexasim dema ku biskên te ber bi ba diketin û radibûn reqsê ku wê demê mîna aveke bi sekin pêl didan û xumexuma ava çeman jê dihat, ez bi cezbê dixistim. Ji ber vê yekê dilê min bûbû wargeha pûtan. Wê demê her sibeh ji rojhilata çavên te roj derdiket, her êvar jî ji rojavayê wan ava dibû. Piştî avabûnê hîv ji birka çavên te derdiket û xwe bi ser rûyê te yê xwedawendî de berdida. Ez jî bi cezba xwe dimam di nava ronahiya hîva çavên te yên zêrîn de. Heta ku careke dî di berbanga sibehê de ji rojhilatê çavên te roj derdiket û tîrêjên xwe diavêt sing û ber û gerdena te ya ku dibû stûnek îlahî di bin konê çavên te de. Lê tevî van yekan te pê nedizanî ku abidên çavên te me. Lewre her cara ku tu dihatî cem min, te hinek din ez girêdayî çavên xwe dikirim. Ez hîn bêhtir dibûm abidekî girêdayî çavên te. Ez pê dihesiyam ku tu vê yekê nizanî. Ku te ev yek bizanîbûya, te dê rojekê ez ji cezbê, ji kundebûnê û ji abidbûnê rizgar bikirama. Çi nebe te dê duayên min qebûl bikirana. Lê belê te ne tu car duayeke min qebûl kir, ne jî tu car ez ji cezbê rizgar kirim. Lewre min di cezba çavên te de sal kal kirin. Min dewr û dewran borandin di wê cezbê de. Ku te bi van yekan bizanîbûya, dibe ku te xwe li min winda nekiribûya. Belkî hinek rehma îmanê biketa nava dilê te yê xweşik û te berê xwe nedabûya welatên bê navnîşan. Ma ku te pê bizanîbûya, te dê ez di nava vî agirê bênav de bihiştama. Hîn jî di nava agirê xwe de dişewitim. Çavê min di rûyê hîva 14 şevî de hîn jî li rûyê te digerin. Di nava delaliya stêrkan de çavê min li çavên te, di nava guliyên daran de tiliyê min li porê te digerin. Di rêzikên pirtûkan de li navê te digerim, li peravan li şopa te, di stranan de ahenga dengê te û di çarînên helbestan de nezma delaliya te. Hîn jî xeyalên min avisê çavên te ne. Hêviyên min hêvîdarên vegera te û ez hîn jî bendeyê xweşikbûna awirên te me. Êşa te hîn jî guleke bi dûrî ye di dilê min de. Tîrên awirên te hîn jî çiqilandîne di nava min de. Hêlîna awirên te hîn jî xirab nebûye di kûçika dilê min de. Tevî ku tu tune yî, tevî ku tu bê nav û nîşan î, di min de tiştek neguheriye. Her tişt hîn jî wek berê ye, wekî ku te hiştiye. Dema ku tu bûyî perperûkek û te fir dabû ser kulîlkên mêrgên çiyayî, te ez, dilê min, xeyalê min, xem û hêviyên min çawa hiştibin, niha jî wek wê demê ye her tişt. Her tişt wekî wê demê zindî ye, her tişt wekî xwe maye, tiştek ne tê de. Tiştê ku wekî xwe nemaye ciwaniya min û salên ji temenê min diçin. Ev her du diguherin. Her sala ku çerxa xwe li temenê min dizevirîne xemlekê ji ciwaniya min dibe. Remzên ciwaniya min wext e, cih diguherînin kalîtiyeke bêyom. Belê çavxezal. Sal dibihurîn, dem û dewran diguherîn, demsal û nexşeyên erdan diguherîn. Lê rewşa min qet neguherî. Ne rewşa min guherî ne jî li min paş ve vegeriyayî. Lewre ji bo ku siwarê mîrazbexş te li min paş ve bîne her êvara înê taştek nanê sepik belav dikim. Xêr û xêratan dikim. Lê hîn jî tu tune yî. Vegera te tune. Tenê êşa te, valahiya ku te di nava min de hiştiye heye. Ma tu dizanî ka min çend caran ev êş di nava xwe de veşart. Min ji xwe re jî negot. Lê çi bikim, min nekarî veşêrim. Bêyî min belav bû nava hemû beşên giyanê min. belav bû heta ku hemû bedena min dagir kir û ez kirim abidê te. Ji te çavên te veger gelek zor e. Lewre hîn jî abidê çavên te me.